Îro 16 Adarê ye. Di tarîxa Kurdan de rojeke reş e. Dijminê xwînxwar rejîma Saddam Huseyînê zalim wê rojê li ser miletê me yê masûm çekên kîmyewî barandin. Jin û zarok tê de 5000 Kurdên belengaz û masûm şehîd bûn. Min jî li ser wan şehîdan û li ser vê roja reş ev helbest hûnandiye. Kerem kin. Helebçe. Çûme ez nava Helebçê sêzdehê mahê Adar sal 1980 hem jî heşt rojek xedar. Ew çi rojek pir xedar bû min dikir her ev dua miletê Kurd qet nebînit êdî rojên hû Xuda. Asîman ewr bû welakîn rehmet û baran nebû wê roja nehsî bû Kurdan qetlîam û xwîn hebû. Çar alî terbê mirovan hem li rast û hem li çep piştî Enfalê bû cardî pêk dihat zulma Ereb. Ger jê re wehşet bibêjim ev kelîme jê re kêm, rastî Îblîs û Firewn û hem jî Haman ez dibêm. Mêr û jin, zarok û pîr û hasilî her cûr mirov pê çekên kîmyewî kuştin ew kesên wehşî û hov. 5000 zêde ji mara Kurdê wê rojê mirîn, xeynî wan ew qos û ew qos yên ji laş bûyîn birîn. Ew Helebçe gelkê şêrîn sed mixabin bû wêran, bêxwedî mabû welatê vî gelê şubhê şêran. Dil bi kul vê qetlîamê qet ji bîr naket tu dem, Dêrsim û geliyê Zîlan û Aleqemşê deyne cem, dil bi kulê Cizîrî rehma Xwedê li ser şehîdan be.